Di şerê Efrînê û vanê din di bin erd tune bûn. Wextê êrîş çêdibû, milet bala xwe daye tayare lê dixwe ku here. Ji ber bin erdek tune her têkevê, heger cîna hebûn jî dûrî wî bû. Ji bo vê milet neçar dima ji nav derkeve. Ji ber însan tên şehîdkirin. Wextê derket berxwedanî yanî milet di nava wê berxwedanê di cihê xwe nikarî bigirta heta dawî. Evî camêrê han, evî biraderê han Aldar Xelîl e, bavê sîstemê. Min çima navî kirî bavê sîstemê hingî pesnê sîstema xwe dida. Hingî pesnê sîstema PKK û sîstema me û nizanim çi bi vî mintiqê hanê diaxivî, min navî kir bavê sîstemê. Camêr bi vî şêweyî şirove dike têkçûna li Efrînê, dagirkirina Efrînê ku çi bû? Bin erd tune bû, tunel û xendek tune bûn. Şirovekarê leşkerî ê stratejî Aldar Xelîl bi vî rengî bihaneya dide. Û tunel tunebûn û milet gel dema tê dibîni firok tên, firokên Tirka tên û wê nikar xwe veşêre wê gel bireve. Têkçûna xwe dixist tuyê we gelê Efrînê. Aldar Xelîl têkçûna Efrînê dagirkirina Efrînê dixist tuyê gel. Dibêje tunel tune bû û gel reviya. Gel li ber xwe neda. Ev gotin berê Murad Karayılan li ser Kobanê jî got, heva Aldar Xelîl li ser Efrînê dibêje. Ez nizanim yanî Şêx Alî wê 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 deverek wiro di gewdî wî dibişewite dema ku dibîne ev îhana hanê ev heqareta hanê li gelê Efrînê tê kirin. Tunel tune bûn û gel reviya, gel berxwedana xwe nekir û bi vî bi vî şêweyê hanê sebebê stratejî, sedema stratejî ji têkçûyîna Efrînê tunel tune bû, gel reviya. Gel tirsiya, gel reviya, Efrîn bi tenê ma, dagirker hatin, terorîstên girêdayê dewleta Tirk hatin û Efrînê dagirker kirin. Bi vî şêwazî şirove dike. Baş e bavê sîstemê yanî Xwedê emrê te dirêj ke em naskin tu niha ne li rojavayî tu nava yanî dest û diran û û pencên PKK de yî. Ez naxwazim PKK tiştekî bi te bike bi rastî yanî. Tevî heqwa se tiştê te yê pir qirêj û pir gemar li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, li dijî xelkê Amûdê bi xwe ku tu ji wê herêma hanê yî yanî. Xem nake. Tevlî wilo jî ez zerer û ziyan û êş û azar ne ji te re ne ji malbata te re ez naxwazim yanî. Ez rastî wilo dibêjim. Lê baş e eger sedem Sedemê têkçûyîna Efrînê û berxwedan tune bû. Baş e ew berxwedana serdemê û berxwedana herdemê û berxwedana hemdemê û yanî ew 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 ku diçû? Ew tiştê ku di medya we de derdiket û û ta Xelîl derkeve vin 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 biaxive û tu jî bibe mêvanê wî û li ber behsa berxwedana serdemê û hemdemê û bindemê bikin. Ew berxwedan bi ku çû? Ne we em kuştin we em gêj kiribûn bi wê berxwedana hanê. Kanî? Demekî tunêl tune bûn. Binerd tune bûn. Binerd tune bûn. Yanî de ez nabêjim yanî hema yanî kî xwedî vê vê nerîna hanê xwedî vê kî ku kî ku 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 Efrîna rengîn, Efrîna aştî û zeytûnê, Efrîna berxwedanê kir bin lingê Tirka, bin lingê hêzên terorîstên radîkal hema hema Xwedê û tu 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 dengê min dibîzî yanî hema tu wan bin erd bik. Eger sedemê têkçûna hanê tunebûna bin erd, tunebûna tunêl û û xendeka li gorî şirovekarê stratejîk ê siyasî ê eskerî Aldar Xelîl. Kam hîna em guhê xwe bi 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 nerînî wî xweş em hîna şêrîn bikin. Me bêriya wî kirî, me bêriya bavê sîstemê kiriye. Îro em ê êvara xwe bi bavê sîstemê re berdewam bikin. Lê ana. Wextê ew bin erd hatin çêkirin, îdî milet rehet e. Milet dibê temam wextê êrîş jî çêbû ez ê berxwedaniyê bikim. Herî zêde herî zêde ez ketim tengayê, dewsa ez birevim ez ê herim bin erd. Bin erd li taxa me heyî, li ciyê me heyî, heta di bin mala de heyî. Henî ev e belkî sirrên eskerî û ew in lê dijmin dizane. Dijmin zane ku hemû deverê bin erdêk çêbûne ne li serê kaniyê wek wan çêbûbû, ne li Girê Spî û ne li Efrînê. Ev e faktorek e. Baş e, gelê me yê Efrînê hêja binerin dîsa dubare dike û bahaneya ji têkçûyîna xwe re dixistiyê gel û xelk ez ê birevim demekî ev kesên ku li Efrînê reviyan lê xelkê Efrînê baş dizanin ê ku berî her kesî reviya ji Efrînê ne xelkê Efrînê bûn kadrê PKK bûn. Qerase û giregir û gubgubên PKK bûn ku ji ji Efrînê revan reviyan. Yanî baş e gel xwe nikarî bi xwe tê xêndirê tunêla. Şervanê te yê azadiyê ma li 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 heqwasa şa li herêmên parastina medya di hundirê tunêl û xendek mendeka de ne. Yanî çima ew li ber xwe nedan? Ev xibreta yani ezmûneya wê ya leşkerî û şerê gerîla û taktîkê gerîla û ew bi ku diçû berxwedana hemdemê û serdemê û bindemê mamoste Aldar Xelîl binêrin temaşevanê hêja dîsa sûc dike sûcê gel ez birevim çêtir ez birevim ez xwe têxim tunêla ji bo ev tunêlê hanê jî bibi gor. Dewleta Tirk were bombe bike ji ji eger ne ji teqînê ji ji dûmanê ev miletê hanê komkujî çêbibin. Niha dibêje dibêje yanî ev ev daxuyanî belge ye. Dibêje di bin mala de di bin bajara de tunêl hene. Gel dika ev sirên eskerî ye û dijmin dizane. Ev sirên eskerî ye tirên eskerî ne û dijmin dizane û dibêje Aldar Xelîl li ser li ser ekrana derdikeve dibêjin ev sirên eskerî û dijmin dizane e, tunelên ku me li Qamişlo û Dêrikê û û gundê Beroj û û Hesekê û serê ji ê serê Kaniyê û ji ê ji ê e, Efrînê bêtir in lewma newêr were. Dijmin ji ji tunelê Aldar Xelîl û sîstema Aldar Xelîl ditirse. Ku Aldar Xelîl niha ne di wan hundirê tunêla de ye. Aldar Xelîl niha li deverekî din e di bin destê PKK de ye, di bin kontrola PKK de ye. Yanî yanî piçekî piçekî şerm şerm yanî dema ku ku diaxivin Lo piçekî hema ji dîrokê şerm bikin, ji qurbaniya şerm bikin. Ya win we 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 herêma Rojava hemû û bi taybet yanî ji Dirbêsiyê û Amûdê û heya Dêrikê we kirî goristan, goristanên vekirî û goristanên hazir, gorên hazir ew tunelê ku we ji gel re hazir kirî ku qaşo wê gel ji dêvla ku bireve ew ê berxwedana xwe bike. Lênirê van tunelê hanê wê gel berxwedanê bike. Ji xwe lê biner. Ev şirovekarê siyasî ye, ev ya nûnertiya gel dike, ev ya qerasê zilama deqê kaba deqê xara ê PKK bû şandibû Rojava. Evî kesê hanê rojkî ji roja yanî xewna wî bû ku biçe yanî di nav civata zilama dirûnê PKK wî anî li ser masê beramberî Mesûd Berzanî. Ev Aldar Xelîl û Mesûd Berzanî vegerin li vîdeo û li fotoa vegerin beramberî hevdu. Evî şirovekarê eskerî ê siyasî Aldar Xelîl. Werin deja werin werin safî bikin. Sîstema sîstema PKK ev ha. Em yanî mînakên bi vî rengî ê siyasî û ê îdeolojîk û ê eskerî bi vî rengî hanê dike yanî rêber û û serkirdeyên gelên Kurd. Mixabin. Û gelê me yê Kurd jî ana bêje Erê te çi kiriye? Aldar Xelîl distê xwe wenda kiriye di şer de. Tu çi dike? Ez çi bêjim yanî ez ez çi bersivê bidim? Ez ez nizam çi yanî yanî hingî hingî me bersiva van tiştên hanê îşê xwe ji Hoşeng Osê neynin. Werin li rexneya binerin, li axaftinê Aldar Xelîl û Opo û Xapo û Cuma û Cemîl Bayik û Duran Kalkan vana binirxînin. Nebêjin wela Hoşeng Osê nizanim çawa yî û gozdîkî wî û pozî wî û filan û bêvan û cil û bergî wî bi çi rengî ye. Axaftina bin raman rexneya têxin cihê bersivdanê îşê xwe ji min neynin. Ev tiştê ku ez rexneyê dibêjim rast in ne rast in di cih de ne yan ne cih de ne. Ne cih de ne ka belgeyê we. Ka belge yanî bêjin ava belgeyê me axaftinê te ne rast in. Em li vegerin axaftinê bavê sîstemê dev ji axaftinê Hoşeng Osê biqerin li bavê sîstemê guhdar bikin kala van gewher van gotinên zêrîn van nerînên xweş bê çi ji me re dibêje. A didwa di wê çaxê de milet xwe wek beşekî şer zêde wek mubaşer nedidît. Xwe didît ku alîgirê şervanê xwe yê, piştevanê şervanê xwe yê. Lê ana ev demekê yanî zêdî zêdî salekê du sala yê xebat ji bo vê tê meşandin û hîna jî ev xebat berdewam e. Gi miletê me vê zanibe hîn şoreş dewam e û hebûn û tunebûna me teva jî di vê merselê de ye. Erê wê çaxê gel xwe şervan nedît, xwe piştgirê şervanan didît, xwe di nava şer de xwedî xwedî helwestekî dîrekt nedît. Li kur li Efrînê. Gelê Efrînê, apoçiyên Efrînî Ev gotin li xweşa we tê, hûn bi rastî bi vî rengî bûn. Li Efrînê hûn bi vî rengî bûn. We xwe beşekî jî di nava vî şerê han de we nedît we qelsî û kêmasî û derbarê piştgiriya şervana û berxwedana herdemê û serdemê we we kiribû. Ka bersiv bidin Aldar Xelîl. Ez bi hêvî min Şêx Alî û cemaeta Şêx Alî ku xwe xwe parasvanê Efrînê dibînin ew bersiva Aldar Xelîl bidin. Bê berxwedana serdemê û bindemê gel xwe beşek ji berxwedanê nedît. Xwe piştgirê şervana didît. Lê niha li herêmê parastina medya ê li Rojava ê ji Amûdê û ji Dirbêsiyê û heya Dêrikê ana rewş cuda ye. Ana gel di nava xendeka dijî, di nava xendeka diçin serdana hevdû êdî kolana bi kar naynin. Yek biçe serdana hevalekî xwe ji Amûdê wê têkeve tunelê wê Qamişlo mala wî derkeve. Yek bi ji ji Dirbêsiyê biçe Dêrikê wê tunel û tunel, çem û çem, av û av, xendek û xendek bimeşe heya ku bigihêje Dêrikê û û biçe mala dostê xwe û hevalê xwe. Kes nema kolana û cehda bi kar tîne. Sîstema Aldar Xelîl cehde û kolan û bajar di bin erd de çêkiriye. Ji bo ku gelê Rojavayê Kurdistanê yekcarî bin erd bike û bin erd kiriye. Lê mesele pirsa sereke ev e ku eviya bi navê pkk heqaret û îhane li gelê me yê Efrînî dike. Ez bersiv ji Efrîniya dixwazim ku bersiva Aldar û partiya Aldar û serokê Aldar bidin. Yani car carna ez şerm dikim ez hinek Efrînî dibînim ez şerm dikim li ser sosyal medya yani Efrîn û berxwedana Efrîn û van tişt miştêhanê ku ji ku ji devê Aldar Xelîl dibîzin û wilo xwe bêdeng dikin û xwe ew demekî ya gotinê Aldar Xelîl hemû li ser we rast in û ev li gorî min ne rast e yan jî gotinê wî ne rast in dibe hûn bersiv bidin. Gelê me yê hêja, gelê me yê Efrînî ê ku heta roja îro bi pkk hatine xapandin. Dibê win jî bê bersiv nemînin. Bersiva na Aldar, Aldar rebenekî Xwedê ye. Bersiva partiya wî û nerîna partiya wî ji ber ku ev ne nerîna Aldar e. Ev nerîna rêxistina wî ye. Ev bahane, ev hicet û şiroveyên têkçûyîna Efrînê di hundirê rêxistinê de ye. Aldar tenê wek baxbaxaxekî van tiştê hanê dubare.